Em hemî şehîdên xwe bi bîr tînin. Şehîdên me yê pêvajoya dawî ku êrîşên ser herêmê Bakur Rojhilatê Sûriyê hatiye û bi taybet li Bendava Tişrînê heman demê li Cisra Qereqozax ku li wê derê şervanên YMHG'ê, şervan ên YPJ'ê û Qesedê li wê derê bê dudilî, bê ku gav şûnda bavêjin, pişta dijmin li wê derê şikandin û bi qehremantî gihîştin asta şehadetê. Di serî de em wan bi bîr tînin. Heman demê di şexsê şehîd Ronahî de ku pêşengê me ya jinê ciwan tê naskirin, heman demê wek pêşengekî ciwan a tê naskirin. Di şexsê wê de carekî din em hemû şehîda bi bîr tînin. Bi taybet di 2025 de ku beriya em derbasî bibinê, hevdîtina ku bi Rêbertî re hatî çêkirin piştî demekî dirêj ku derfetekî wisa hat dayîn ku em agahî ji Rêber Apo bigirin, bi taybet jî piştî daxuyaniya ku hatî dayîn ku Rêbertî tendirustiya wî pir baş ku moralekî pirî bilind, rastî jî û daxuyaniya ku di derbarê hevdîtinê de hatî kirin ew qasa ji bo me wek jinên ciwan girîng bû ku Rêber Apo heta niha xwe wek dibîne ku dikane carekî din pirsgirêkên Rojhilata Navîn hemî çareser bike, krîzên ku tên qewimandin hemî çareser bike. Rastî jî ji bo me pir moralekî pirî cuda bû piştî demekî wisa hevdîtin ku bi Rêber Apo re hat çêkirin. Em derbasî salekî nû bûn ku 2025 heman demê bi konferansekî bi vê şêwazê îro wek jinên ciwanên Şengalê ku dixwazin konferansa xwe ya yekemî li dar bixînin ku di pêvajoyekî wisa de rastî jî pir girîng e. Em hemî jî dizanin jinê ciwan ya ku di Şengalê de çiqasa di wê derê de rû bi rû bi îşkence, zehmet tê re derbas bûne. Êrîşên ku rastî jî 24 saeta bê navber li ser jinê ciwan ku tên qewimandin ne tenê li Rojavayê Kurdistanê, hemî di çar parçeyê Kurdistanê ku ev zehmetî û ev zextê ku dixwazin jinê ciwan li ser jinê ciwan esas didin meşandin. Îro ku bi vî şêwazî konferansekî kombûyînê ku jinê ciwan dixwazin carekî din yekîtiya xwe kom bike bi hevdu re bi nigî nigî hev va rastî jî bigihînin encamekî ji bo me rastî jî cihê moralê ye, cihekî xweşiyê ye. Carekî din em konferansa yekemîn ya jinê ciwan ya Şengalê em li Rêber Apo pîroz dikin û li hemû jinên ciwan ya çar parçeyê Kurdistanê em pîroz dikin û bi hêviya ku rastî jî ev konferans bi encamekî xurt derbixe. Em wek Tevgera Jinên Ciwan ên Mexmûrê yekemîn konferansa Yekîtiya Jinên Ciwan ên Şengalê li Rêber Apo, li tevayî şehîdan, li jinên tekoşervan û li gerîlayên serê çiyayan pîroz dikin. Em wekî jin û jinên ciwan ên wargehê ji dil û can vê konferansa yekemîn silav dikin. Hevalên hêja, wekî ku tê zanîn li her çar parçeyên Kurdistanê berxwedaniyekê mezin li hemberî êrîşên dijwar tê meşandin. Her wiha wekî tê zanîn Rêber Apo di greva Îmraliyê de kêlî bi kêlî berxwedaniyekê pir mezin dide. Bi vê hêza wî, bi vê fikr û ramana wî gelê me yê şoreşger jî li Rojava li her çar parçeyên Kurdistanê li ber xwe dide. Em dibêjin gel ji bo ku civakeka heyî ji gel pêk tê. Ew gelê ji wê civakê pêk tê jî bi fikr û ramana li ser yek esasê li ser riya heqîqetê dimeşe ser wê pêk tê. Ev şerê ku li Rojavayê Kurdistanê dimeşe wekî gelê Kurd, wekî tevahî gelê şoreşger li Rojavayê Kurdistanê bi rihê gelê şoreşgerê berdewam dike. Em dixwazin di dawiyê de bêjin ku ev yekemîn konferansa Yekîtiya Jinên Ciwan ên Şengalê bibe wesîleya tevahî belavî tevahî cîhanê bibe ku jinên ciwan û tevahî jin bikevin ferqa heyîna xwe, ferqa fikrê xwe û ramanê xwe û bi vê re em feraseta jin jiyan azadî pêk bînin. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe. Leyla jî berpirsyarê Tevgera Jinên Ciwan ya Parîsê bû ya giştî dervey welat bû. Niha jî ev konferansa ku em li dar dixin jî û yê ku hemî niha ciwanên ke li vir hazir in jî em şopdarên wan hevalan ne, şopdarên heval Leylayê ne, heval Fîdan û heval Sarayê ne. Ji bo ku tola van hevalan li erdê nemîne, tekoşîn û berxwedana me pêwîst e di asta herî jor de bê. Di serî de ev konferansa ku yekemîn ya ciwanên jin ya ku li dar dixin, ava demek yanî serkeftinên pir mezin jî bi xwe re anî. Tevkişînekî jî heye, tevkişîna pêwîst e hîn xurttir bibe. Ava demekî ye bi silavên Rêbertî ev ya konferansên dikarin bêjin ku tê lidarxistine. Demekî dirêj bû ku hevdîtin ji Rêbertî nîn bûn, ne agahî ji Îmraliyê derdikete. Bi silavên Rêbertî ev konferansa tê lidarxistin û Rêber Apo çiqa girîngî dide ciwanan em viya Dizanin pêwîst e em xwedî li keda Rêber Apo derkevin. Bi taybetî jî nirxê ku Rêber Apo dide jinên ciwan û tevahî jinên dinyayê giştî jî pêwîst e em xwedî li vê nirxê derkevin û Rêber Apo hişt ku em îro li vê derê konferansa xwe li dar bixin. Hemî jî bi saya keda ku Rêbertî li ber me de daye, bi taybetî jî wekî jin. Ji bo wê jî pêwîst e em hemî jî tekoşîna xwe û berxwedana xwe jî hîn xurttir bikin û lêgerînên xwe yên azadiyê hem ji bo xwe û hem jî parastinekî xurt em bikarin bi hevdu re ava bikin û hev bigirine û bi vêya re jî em bikaribin azadiya fîzîkî a Rêber Apo pêk bînin.